Li gorî rojnameya Zeman El Wesil a Sûrî, Partiya PYD'ê li deverên Kurdî yên ku dikeve bakurê parêzgeha Hesekê, kesên ku temenên wa di navbera 18 ta 30 salî de nabe ji parêzgeha Hesekê derkeve, ji ber wan tevlî mîlîşyatên bi ser Partiya PYD'ê ve bikin. Rojnameya Zeman El Wesil dibêje ku Partiya PYD'ê ya alîgir ji rejîma Esed re di roja 13 heyva hefta 2014 de dest bi gava leşkeriya neçar kir. Di dema ku her malbatek neçar kir ku dibe kesekî ji xwe tevlî hêza wan ya leşkerî bike û kesê yekê ku ev daxwaz kirî Serokê Giştî yê Asayîşa PYD'ê Ciwan Îbrahîm bî. Di dema ku li ser rûpela xwe ya Facebookê gotibû ku ta em bikarin Rojava û Başûrê Kurdistanê biparêzin, dibê em yasaya leşkeriya neçar derêxînin û em ciwana tevlî YPG'ê bikin. Piştre ji 8 ta 3 tebaxê serkirdeyên PYD'ê li gund û bajara geran ta ji xelkê re xalên yasaya leşkeriya neçar zelal bikin û ew xal digotin ku dibe ji her malbatekî kesek tevlî YPG'ê bibe tenê şeş meha û di wan şeş meha de ew kes wên di cihên taybet de werin perwerdekirin. Li gorî Wezîrê Bergiriyê yê Rêveberiya Xweserî ya ku hatî ragihandin ji aliyê PYD'ê ve, Ebdulkerîm Sarûxan, biryara leşkeriya neçar ne tenê li ser Kurda tê cîbicîkirin, lê belê dibe hemû neşteciyên deverê bi vê biryarê bikin. Partiya PYD'ê û bi hemahengî bi Partiya Be'es û Ketîbeya Suryana û çend grûpên çekdar, ketîbeyên Erebî bi serokatiya Himêdî Diham bi navê Artêşa El Keramê çêkirin. Her wiha Ketîbeya El Bakîr bi serokatiya Yasîn El Bakîr çêkirin û li gorî heman rojnameyê ev hêz bîroçûnên wa Be'sî ne û xizmeta rejîmê tenê dike. Çalakvanekî yê bi navê Raman Yûsif ji heman rojnameyê re gotibû ku hêzên YPG'ê ciwanên temenên wa di bin 18 salî re tevlî refên xwe dike û ew kes niha di navendên perwerdê de yên tên naskirin bi kampên ciwanên şoreşger yên bi ser Partiya Karkerên Kurdistanê PKK lê bajarên Serêkaniyê û Til Temer û Hesekê tên perwerdekirin. Li gor hin jêderên xwecehî Partiya PYD'ê kampeka leşkerî di sayloyên genim ya Imilkêf li ser rêya Til Temer û Serêkaniyê ava kirine û niha 50 kes di bin gefê de di wê kampê de dimînin. Li ser şer'iyeta leşkeriya neçarî, dadger Xalid El Hilû ji rojnameya Zeman El Wesil re dibêje ku ev mîlîşyat ji aliyên navdewletî ve tên davîşkirin di bin navê grûpên terorîst de. Ji ber vê yekê tu şer'iyeta wan tune ye û ji alî yasayî ve tu bingeh ji vê biryarê re tune ye ji ber ku Partiya PYD'ê ne nûnerê miletê Kurd e li Rojavayê Kurdistanê. Ji bo bernama Ark, Helebçe Sedûn.